Şeşemîn salvegera êrişên dewleta Tirk li ser Efrînê ku di bîstî çêle 2018 an de hate meşandin. Bi rixmî êş û tarîtiya êrişan berxwedaniyeke bê hempa ji aliyê gel û rêveberiyan de hate meşandin. Belê bînerên me hêja û delal, bi bernamekî taybet em bi pêşberî we ne. Di bernama xwe ya îro de em ê li ser mijar û dîroka bîstî çêle bigirin dest. Lê berî ku em dest bi mijara xwe dikin em ê mêvanê xwe yê hazir bi we bidin naskirin. Di serî de Birêz Emel Şêxo Bîlal Rêveberiya Kantonê ya Parastinê em bi xêratina te dikin. Her wiha Birêz Mistefa Reşîd Endama Kantonê ya Rêveberiya Xweser ya Efrîn û Şehba her wiha em bi xêratina te jî dikin. Birêz Ednan Şêx Mihemed Endama Meclisa Malbetê Şehîdan em bi xêratina te jî dikin. Ya dawî Birêz Yûsif Mihemed Endama Heyva Sor em bi xêratina te jî dikin. Belê Birêz Mistefa em cem te dest pê bikin. Êrişek çawa li ser Efrînê pêk hat? Her wiha di va şeş salan de yanê me dît ku ti gav an raporê navnetewî derneketin pêş. Çima? Xwedê em jî bi xêrhatina we dikin Qenala Rojava. We derfete da me ji ber ku em êşê xwe jî derxînin. Ji ber ku ti ew derneketin leeno ev berxwedanî û ew temamkirina komployê ji 1926 a em karin bibin îtîfaqiya Sykes Pîko dora derbaza Lozanê bû belkî muahadet Sîvêr lexw hat lexw kirin ji ber ku heqê Kurda di wir de hebû. Di wir de hat gihîşte Lozanê, di Lozanê re hat em bibên hate heyanî em karin bibên wextê Emrîka ketiye Iraqê û êrîşa Iraqê kir, eskeriyên êrîşê kir û yanê kire êşekî ne baş. Di wir de Wezîr Xorcî Gendiya Gondelîza Rice di hêngê tesrîhek li wêrê da. Ew tesrîh di ku de got? Got ger şoştiyê me yî mezin em eskeriyên ketine Iraqê ji vir hoda senuqewwimu şuub ala hukamiha. Yanî ji wek çawa yanî em eskeriyên ortix nakevin ji dûr dûr em ê karê xwe pêk bînin û rastî jî we kirin Rebî El Erebî derxistin. Rebî El Erebî derxistine vê wurtê. Rebî El Erebî me jî Rebî El Erebî baş nas kir. Me zanî komplo ye. Ew jî komplo ke. Temamkirinê komployê ji 1996 em kê pişt poşt narin em ji wir de dest pê bikin. Ew jî temamkirina wê ye yanê. Wa Rebî El Erebî lê belê Rebî El Erebî komplo li serî li serî Kurda jî hat çêkirin di şexsê Serok Abdullah Ocalan de. Ev ew komplo jî teb'an ew komplo li serî Serok hatiye çêkirin li ser Kurda bû yanê. Li ser Seroketiyê bû lê li ser Kurda giştî bû. Yanê temamkirinê wê komployê hate li ser Rebî'î wanî Erebî Rebî El Erebî me Rebî El Erebî baş xwe me re hat xwendin, me zanîbû xwenda çawa bû, me xwend Rebî El Erebî. Me got Rebî El Erebî ê ابتدأ من تون في تونس وأينع في مصر شاخ في اليمن مات في ليبيا سيتعفن في سوريا. Me ev عنوان baş hat xwendin. Di pê wê re me got gotinek me Kurda kevin heye dibê ê li nav gorsî me jî li hev werin. Niha jî şer gî li nav gorsî me de ye. Em werin ser mijarê ji ber çi heya nako. Leeno el-hedasê resmaliyê di 1996 de heval belkî Şerq el-Ewsat ew kire 22 dewlet Ereb û Kurdistan jî kire çor parçe. Yanê nekir dewlet, kir diweylê. Ew de û avakirinê dewlel qewmiyê. Modelê dewlel qewmiyê nema. Niha ê çawa bikê projeyek heya sed solî pêş de gereke hazirtî wê bikê. Hazirtî wê çi bikê? Gihebûna xwe li vir diyar bikê. Ê tu dibê çima heya niha ti rapor navnetewî derneketine. Ê medemî wê bi xwe bi destê xwe ev tişt hatiye kirin. Niha em kanin bi te re bibênin mesela balê xwe pê de ge Îran û Tirkiye ve ne dostê hev dine. Bes bî el qediyê el Kurdiyê herdik dibin yek. Ereb vê re hemî vê re ne ge bes gişt mewdayê Kurda li ser digîne hev de. Û ev projeyê Na ev felsefa Serok Abdullah Ocalan derxistiye dijminê xwe pir ne di alemê de. Ji ber ku ev modelekî ecer e ji bo însanetiyê. Lano heya niha ev proje proje însanetiyê li ser wê esasê di bîstî belkî we giyo dî di bîstî de û heşto de bîstî yeko salê 2018 de 73 teyara êrîşê ser Efrînê kirin. Ji ber ku ev qerar qerarek navdewletî bû yanî ne ne mesele mesela em bibîn wele Tirkî cem xwe de wekir no. Qerarek giyo tê de hebû. Ji ber wê belkî 58. Tu roja belkî te berxwedaniyê di Efrînê de bîyê ti berxwedan wan nebûn yanê. Berxwedaniyê şerê gelê şoreşgerî hat avakirin di wir de yanê tiştekî di Efrînê de berxwedanî hemî me ekinê. Yanê berxwedaniyê di Efrînê de çi tê bîrê me re? Yanê gotinê heval Mezlûm Dogan tê bîrê me re. Şehîdê nemir got behr bi vexwarinê xelas nabe. Me eyne bo rengê berxwedanê kir û di diyê berxwedanê em kanin bin gotina Mihemed Xeyrî Dirim şehîdê nemir ew jî şehîdê nemir bû got ger ez mirim hînê ser tirbê min binivîsînin ez dêndarê welatê me. Bi rastî bi wê berxwedaniyê gelê Efrînê û pêkhatiyê hemî tê de berxwedanî mekin kirin. Lê hedasê resmûlî ew kapîtalîzmê naxwaze. Heta me pir rakirin. Yanê ji hiqûq el însan re jî, ji hemî munazemetê di alemê re jî, ji kongres li Emrêkî re jî, ji hemîya re me rakir. Ino ev tiştê di Efrînê de be, ev texîrê demografî di Efrînê de dibe, ev êrişê tê ser Efrînê, hêrişek qirkirinê, qirkirinê gelekî ye yanê qirkirinê Kurda ye. Em jî pir di va ewna re derbas bîne. Niha em kanin bibin ji Dêrsimê de, Miletê me kirine şiketa ser hatin girtin, em werin konê bibin Helepçe, Enfal, li Hîzamê li Cezîrê çêbûye, li hemî dero tim qirkirinê Kurda bî. Ji ber çi? Li eno felsefa niha hatiye danyandin û ji berê de Kurd bi xwe tiştekî însanî em bi tebîa hatine girêdan. Yanî ev Kurda ge were meydanê wê însanetiyê bi xwe rayîne meydanê. Yanê wê însanetiyê biparêzê. Ê ev jî ne parastinê însanetiyê re neba. Ev na bi tiştê xwe re. Na em çima re dibên resmolî, em xitê dibên em resmolî yanî bi mal ve hatiye girêdan. Niha em kanin bibên berê ne wanî bû. Niha heta li vê re kanibin ê tesîrê li me jî bikin. Li ser wê esasê hedesê resmolî heval carekê Naxwaze ti tiştî derxînê ge ino wele hiqûq li însan li viderê hatiye ew kirin. Xweseten heqî jina niha di Efrînê de jinê me pir ew bûn. Li her tiştekî niha li Kobanê, li Şengalê. Li Şengalê ez tiştekî ji te re bêm va mînaka belkî heval zanin li Reqê me Asîme Xîlafê bû ê wan bû. Kurdê me Yêzîdî jin bê cil hiştin dîna ser mesreh kirine mozadê yanê. Ev ne însanetî bû heval. Ev ne dervayî îtarê însaniyê tev de bûn. Û hedasê resmoliyê jî xizmetî wan dike. Niha Tirkiye jî, Sûriye jî û Beşar el Esed jî û ekonim terevêm Erdogan jî û ê Îranê jî û ê Iraqê jî gî xizmetî wan dikin. Gî ji wan re dişixulin. Heta qedepê me yê şemal şemalî Iraqê ew jî ji wan re dişixulin. Ji ber ku ev muessesok alemî ye wek Mosolî yanî ev ne gîtê de endam ne. Ji wan re dişixulin. Na Erdogan karê wî xelas bê wî rakin. Bes wekî din ji wan re dişixulin. Heyanî projeyê reesmaliyê ew elhedesê reesmaliyê di Şerq el Ewsat de cî xwe digire û tê de dimîne wê dimîne. Ê çima werê te wele projeyekê derxîne wele ê te yê we kiriye. Niha belkî heta niha em niha di vê kêliyê de ne. Li Qomişlê jî, li Dêrîkê jî, li Kobanê jî, li Vêrê jî belkî teyarê xwe derdikefê û lê dixînê û tê li kê dixîne ew? Li cihê medenî dixînê. Yanê jiyanê li vê derê kirme lê berxwedaniyê li vê derê dibe heval. Yanê Kurdê me jî gil Şehba û Efrînê em kanin li ser ê xwe bibin yanê em miletê vê derê jî mane me soz daye em ê berxwedaniyê bidin. Heyanê em bi ser dikefin, em vegerin warê xwe û li poşiyê jî la yesihhu illa sehîh berxwedaniyê me yê bi ser kefê û ev projeyê bi ser kefê. Belê birêz Mistefa, ka em nas bikin di hundir wê berxwedaniya serdemê de rola win wek meclis yê jî rêveberiya xweser yanê pêşengtî we ji gel re çawa bû? Bi taybet rola jin jî di wir de. Bi xwedê heval niha zonê wextê em dew heştî yeko ew dew heştî sisîyo em bibên ew dew heftî sisîyo em ji Efrînê derketin salê 2008 em hotin belkî pir gel nizonîbû ku derê lê rêxistinê derin yanî tiştên hazir kiribûn ji wan re. Em hotine vêrê belkî di xîlalî mihokê de tune bî kêmtirî mihokê me komîn jî ava kirin. Belkî meclîs jî me ava kirin, me konton jî ava kir. Yanî me tiştên ava kirin bi siretê. Ji ber ku gelê Efrînê berê heval rêxistinkirî bû. Li vê derê pir em lê neheyrin û rêxistinî û rêxistinê jî ti tişt kêm nekir ji me re. Wek îdara zotiyê, gi Şemal Şerq Sûriyê yanî ti tişt ji ser me kêm nekir. Yanî bi awakî herî baş vê ket. Niha jî em karin bibin meselen nêzîkbînê ji milet re nêzîkbînek baş e. Yanî tiştê milet Pir tişt me jê re eminan cî. Yanî belkî niha li vê derê muxeyemat jî hene. Û hewşê vêrê jî yanê ji ber ku bûniye tehtiyê ê şehbaya welê hotî pir xiroba bûye. Ji ber ku şer tê de pir çêbûye û belkî te dî li ve solî çûyînê zilzol jî hotê. Yanê ekonim bi te re wê ser nîvî hewşê de li şehbayê ne tê de rûniştin tê de. Ji ber çi? Ji ber gî peqîne, ji der qezîfo ew zûte li bûniye tehtiyê ev kerebe û ov ev Tine ye. Me gî çawa ava kirî bi riya rêxistinê me meselen me belediyê xwe ava kirin, me muesesetê xwe di vir de ava kirin, her yekî karê xwe cida cida kir û bi rastî jî me bi ser xist niha jî niha ez karim bi te re bibêm yanê hinekî rûniştinekî çêbûye wekî din hîsar va hîsarê li ser me çêdikin ev hinekî tesîr dike lê meclîsên me jî kontunê me jî em ji gel de jî nêzîk in hev in bi civînê xwe jî bi hemî tiştê xwe jî. Lê rola jin di vir de çi bû heval? Rola jin yanî belkî seroketî jî webû. Wextê tu tu jin biparêzê ew jûn jin pêşeng bê se heval îzen tu gihîştî mafê xwe. Ji ber ku jin jiyanê ava dike. Zanî li ser wê esasê dewrî jin di Şehbayê de me kêm bû yanî. Yanî ez kanim te re bêm ji Efrînê pirtir bû. Yanî em gihîştine astekê di vir de jinê me yê Kurd di vir de karek kir yanî bi rastî yanî em kanin bibên ne kêmtirî weyî cevhe kir. Bi avakirinê meselen Kongrastor jî, muesese di wê jî û ketinê wê komînê jî li kêlek mêr jî yanî belkî zêdetirî mêr kir û ne kêmtirî wî bû. Yanî em jî em jî di vê ewê de wan spas dikin. Yanî bi rastî ji ber ku wana ji şerabê felsefa rêvebertiyê vexwaribû û ji ber ku rêvebertî divê jin pêşengê vê şoreşiyê ew ciwana va û rastî jî jinê me kurd di vir di şehba de em kanin bibin. Heya li kêlekê em hatin li vê rê belkî hinekî id mentiqê hebûn. Meselen xêr pêkotî ereb jî hebûn der hebûn hîn hew jî me bi xwe re bi rêxistin. Yanî bandorê jinê kurd li ser jinê ereb çiqas hebê di vê berxwedaniyê de? Xwedê di vê berxwedaniyê de belkî sedî nûd bandorê xwe li ser hebû û ew jinê ereb li vê mentiqê şehba de yanî bi xwe re bi rêxist. Yanî bi rêxistin jî kir û niha ew jî rolê xwe dilîzê û yanî yanî orta wekê ew dî em ji vir herin jî orta em zanin tiştek hot Li vi derê yanî bi rê ve çû, jinê ereb jî li vi derê wê jî vekirî bû yanî ne no meselen zêde girtî bû, bi istisna haletin derdikevin ew haletin hindik in. Lê jinê me yê kurd di vir de jinê ereb bi rastî bi rêxistin kir di vir de û hîşt mila rolê xwe di nav civakê de bû. Belê birêz Mistefa spas ji bo şirovekirina te. Birêz Emel em berê xwe bidine li gel te yanî weke ku em dibînin gelê Efrînê yanî te dî yanî di hundir wê şerê berxwedaniya serdemê de ket nav şerê gerê şoreşgerî bû. Yanî li beramberî ew qas teknîkên ku giran û pêşketî we çawa kanîbû parastina tax, gund, navçe yanî we çawa karîbû wê parastinê bikin? Destpêkê em jî bi xêrhatina we dikin. Yanî em jî ew bîn em delbazî vê bernameyê bû, bernamazeya Rojava. Em jî di serî de bi xêrhatina hemî nîvanên hazil jî dikin. Yanî bi rastî jî demê behsa hundir Efrînê de tê kirin, yanî ser di wir de hat mesandin. Yanî me bi rastî jî bibe. Zêdetir rola tê de hatî lîstandin bi taybet yanê hêza parastina civakê bû. Yanê ew qasa sazî jî li kêlekê hebû. Lê zêdetir tê xuyankirin rola hêza parastinê zêdetir di nav milet de ket hereketê. Yanê di hundir taxa de, hundir dunda de, di bazara de, di hundir navçeya de û heta di hundir Efrînê de jî. Yanê şeritî Yanî ser ritî êrîşî zêdetir ser dunda de hat kirin. Yanî erê ew ser hat mesandin bi 72 teyara êrîşîn ser Efrînê kirin. Yanî hêstin di Efrîn welê tune kirin. Lê del jî di berxwedanîkê herî mezin de mesandin. Ew jî bi Pêşengiya şerê derê şoreşgerî zêdetir rol di nav milet de hat lîstandin. Zêdetir milet xwe ket hundil dilê milet. Milet got em ê şer bi ser me de hat em ê tova berê xwe bidin. Yanê ew jî di ala hêza parastinê ve zêdetir ket nav rolekî di nav milet de da lîstandin. Yanê zêdetir. Parastina gundan hat kirin, parastina bazara hat kirin. Ji ber du me du hêza me û eskerî heye ew ê berxwedaniyê bike, ew ê pêşengê bike. Zatê di wir de me hêza xwe li quweta xwe eskerî me dil. Her û me dît quweta eskerî di hundir cebhe de ket ser. Me jî zêdetir hêz û morala xwe me li wan dil û me jî hêvî da milet. Hêvî me da milet me do hêdî em ê di vir de di berxwedaniyê xwe berdewam bikin hundir dindan de lê mixabin di wir de zêdetir serê îlamî di pêş ket di hundir navçeya de zêdetir bandûnê serê taybet li ser milet jî hat kirin zêdetir ev dund vala bî ev dund vala bî ket destê DAIŞ'a nahiye hatin vala kirin lê em jî rolekî xwe me di nav milet de lîst me do ev tişt tiştekî Rûtînî ye, bala we mila ne li ser bê, bandoriya serê taybet mila ne li ser del bê, zêdetir del qenaat bî, del zî têlet me parastina xatir, ew zî dî hîdî ne tenê ser hêza parastinê ye, del zî ket nav vê hereketê, hemî hundir taxa xwe de milet parastina xwe bi xatir me dît zî yanê di sid milî de mila bibê demê Birîndarê me dihatin, demê xwarina wan dihat eminandin, ew zî elkê di ser milê HPJ bû. Parastinê bû zêdetir xwarina wan me dibirin vê re, zêdetir me birîndar ziyetî wan me tînan ziyê tenduristiyê parastina wan dihatin kirin. Wek hevalên jin û mêr bi hevdu re dibûn alîkar parastina wil zî dihatin kirin. Lê Hel jî zêdetir di hol de niqta tibbiyê dihatin parastinkirin ji ber du zêdetir hesin derbazî wir derê nebin jê xwarin dihatin şêkirin ew jî di hol de zêdetir bi hev bi milet re dibîn alîkar ji ber du me xwarina cebhe dibir jê rê jên heval lê alê wan de sal dikirin me jî dibir wan re lê hol de zêdetir milet jî wek dayikên temenmezin bi rastî jî Hemî hêr û me didît jî li ser hewazê za zêdetir didût em ê parastina xwe bikin. Hêdî sib ser me de mila werê hêra werê em ti cara Efrîna xwe em bernadin, em destê dijmin naxînin. Lê êrîşî ti hova nehat. Hêdî me nizanê em ê çawa dest bi yanî tiştekî nedihat înankirin û ser miletê Efrîn dihat. Yanî di wir de jî bi rastî jî. Dundil Efrîn de jî zêdetir milet dihat delbazê Efrînê bû. Milet ket Efrînê zêdetir kesên derva de dihatin, nîvan dihatin yanê di hundir malbeta de, di hundir hareta de ew kesna dihatin bizirkirin ji bel du dirûtin manî di cihekî din de nerin em di Efrînê de bizibitin. Heta di hundir dunda de jî parastin hebî me didûtin em ê dundê xwe bernedin. Em tu zara dest li dundê xwe bernedin. Lê êrîşên wan jî zêdetir êrîşên dewleta Tirkiyê zêdetir ser dunda de dihatin dirût xof têkevê hundir dilê milet. Hêdî ne tenê milet hedef didirtin. Yanê çi heba bi teyarên wan dihatin qetilkirin. Heta di alî pez de jî dihatin qetilkirin. Yanê hizara fersen nedida bi teyarê êrîşê devera dikirin. Lê sîn bi sîn ba ew tu cara yanî nediketin dilê Efrînê jî. Lê sîn bi sîn ew sal nehatirin. Her tim dewleta Tirkiyê xwe bi teyarê xwe xwe êrîşî milet kir. Milet jî yanî dest teyarê zêdetir xof ket nav dilê milet. Zêdetir em jî wila Rolê me û ziyareta zêdetir alî parastinê de hat lîstandin. Me me dirût ku em dundê xwe bernedin. Em ê parastina xwe her tim berdewam bikin heta hêza me têrê dike, heta qewata me heye, heta qewata me eskerî di vir de em ti cara dev ji dund bernadin. Êdî di hundir Efrîn de jî, hundir bazara Efrîn de jî hinekî hewil de jî demî milet bervê xwe da Efrînê zêdetir rola parastinê zêdetir milet di wir de bi zêdekirin. Kesên dihatin malbetê dihatin di hundir haqa de di hundir hewsa de ew kes bi zêdekirin û her tim jî rola wan parastinê hebû heta dayînkên temen mezin jî ser hewazê de jî sîleh dan ser milê xwe digotin em ê parastina xwe bikin hinkî em ê di vir de şerê derî Sûrezderî em ê bidin mesandin. Hinkî demê şerê derî Sûrezderî nehatiba mesandin hêdî milet jî ê zûtir. Li dundê xwe derketibo 58 roza me nitê berxwe bida lê alê şerê derî Sûrejderî de zêdetir berxwedanî di wil de hat mesandin hûn di Efrîn de. Belê birêz Emel, dayikên temen mezin yên em dibînin ji bo wan jî yanî zehmetiyek e ku îro parastina xwe bikin. Lê ema dîsa jî li ser piya diskînîn parastina xwe dikirin. Hêza xwe ji ku de digirtin? Ê ne min dût wan dayikê temen mezin hêza xwe li hêza eskerî didirtin. Hidûtin tara min îro ev di sepera de sal dikin, ev berxwe didin, hiro em ew zî zarûtê me ne. Hemî hiro zarûtê me di hundir di hundir seperê sal de berxwe didin û zêdetir di alî serûtetê de zî serûtetê îro 25 sal in di hundir zîndanê de berxwe didin, ew zîndanên hîskî hevalên di zîndana de berxwe didin, em zû hêz û morala xwe em ji wan tesna didilin, hiro elkê di ser mila me ye, em ê di vir de Toxa xwe parastina xwe bikin ji ber du dijmin êrîşî ser me nekî. Ez dixwazim behsa zêdetir ya jin bikim. Yanî jinê Efrînê di wê pêvajoyê de rola xwe çawa lîst? Yanî rolê wan em bên yanî çiqas dorê xwe di hundir wê berxwedanî de çiqas hewî? Wek jinê Kurd bi taybet. Gelekê mêr îro parastina xwe dike li hemberî teknîkên ewqas giran. Erê yanî tu tirs nediket hundil hundil zina hidûtnê em ê berxwedaniya xwe bikin ji ber du serûtetê jî sores hildabî ser milê jinê. Hiro di wan jî felsefa serûtetê tam nas libî dalê jin de zêdetir Hevalên jin di hareta de parastin dikirin. Têlek hevalên mêr lê zêdetir hevalên jin di xwe didan pêşê jî. Yanî çi milî de bibe rûtin em ê berî hevalê xwe li cih herin. Yanî hêza xwe li wir zêdetir dihat rêxistinkirin û zêdetir hêza xwe hebû. Yanî di rûtin hîro em ê tova berê xwe bidin herin. Îro ev zarokê xwe em ê tova bêlin. Zêdetir rola jin di alê parastinê de zêdetir bû. Di hundir şerê Efrînê de, di alê parastinê de heta ser hewazê za, heta Şehîd jî, şehadet jî hatin dandin. Şehîdê hêza parastinê jî Şehîd Mizgîn li ser Hazêz bi hewlê hat lêxistin, ew jî şehîd bû. Yanî heta me şehîdê xwe jî hêzê tim hebî, şehîdê xwe jî me dan jiyê xwe. Yanî tu tirs nediket hûn dilê jinan. Rûtin li hemberî teknîkê dijmin çi bibe di min re were, em dest li axa xwe bernadin. Ji ber ku ev ax, axetî herî pîroz e, em tê de dayît bûne. Ji ber ku ax bi jinê ve hatî girêdan, em jî dest li vê axê bernadin. Çi were ser me, çi êrîş were ser me, em jî ji Efrînê dernakevin. Belê, spas ji bo te. Birêz Ednan, em berê xwe bidine cem te. Yanî me dît ku di wê şerê de rojane rojane di wa 58 rojan de yanî şehîd spartin axê. Yanî heman wextê de me dît ku dayik pir caran yanî ji bilî zarokekî du sê yanî heya digihîşte asta çar zarok jî spartin axê. Gelo wê demê we hêza xwe ji ku digirt we çawa kar û xebatê xwe di wê şerî de dikir? Temam spas ji bo we û em jî bi xêrhatinê gelê me ê me temaşe dikin qeneta Rojava. Bi rastî Berî gî em bejna xwe li hember hemû şehîdêt serdemê ditewînin û giştî şehîdêt Hereketa Tevgera Azadiyê. Em wê rojê hînin bîra xwe, bi rastî rojek giran e ser gelê Kurd. Rojek reş e, rojek yanî muamarakî li ser gelê Efrînê hat çêkirin, bi giştî dewletê di herêmê û ê herêmê û ê navnetewî ev biryar standin êrişkî bi vê rengî Vê wehşiyetê were ser gelê Efrînê. Lê hema em ji bîr nekin jî gelê me felsefa Rêber Apo ye, gelê me soz dayî şehîdê xwe, berxwedaniya xwe temam jî kir. Lê hema bextê alemê bişkê giştî li ser gelê Efrînê çavê xwe damrandin. Ev şehîdê me dihatin rojê deh şehîd, 25 şehîd dihatin elan kirin. Ji ber ku êrişkî herî giran bî. Ji ber ku ewwel car di tarîxê alemê de şerek li hember me hat kirin, ew şera bi dewleta faşist a Tirk şerekî bê exlaqî bî, şerekî bê qanûnî bî, şerekî hemû teknîkê xwe ni ê ezmanî û ê êrişê erdê re û bi hemû çeteyên xwe û bi xayînên Kurd êrişî ser gelê Efrînê kirin. Ji ber ku hêza me hêza ji xwe mestir dît. Qewata me ji xwe mestir dît, bi vî şeklî êrişî ser Efrînê kir û ruxmî gelê me. Ew sîlaha destî wî di tenê de ye, hêza me û parastinê, hêza me û eskerî, sîlahek wan hebî. Yanî teknîkê ne heta nêştin heval sîlahê xwe bidin şixulandin. Dir ser hevalekî din a. Ji ber ku teknîk hedîs e û teyare li banan e û 24 saeta danediketin, ev êriş pêk aniyatin. Roja ewilî 72 teyara li ser gelê Efrîn daşixulandin. Demê şehîd çêdibûn, dayikê şehîda Bi rastî em bên hevjî ber çavê alemê giştî bi zixerîta şehîdê xwe radikirin. Feman tu hêz û moral me ji kê digirtin vî gelî me ji şehîdê xwe digirtin. Ji ber wê ev gel berxweda. Me destpêkê heta 28 mehê me şehîdikê Refîq binê Metîna me vedişartin. Hev çûyî şer giran bî, hev çûyî şer giran bî, mecal teng bî û şehîd zêde bîn, hejmarê şehîdan zêde bîn, giştin rûyê dew pênca, bîsta, ew bas heta rojê su seyîd dihatin. Me hundir Efrîn de me şehîdik çêkir ji ber ku nêzîk bê û me li elem teyare li hafê me ne û bi sed hezar bi deh hezaran însan xwedî li şehîdê xwe derdiketin. Bi vî şeklî merasîma dihat çêkirin, ev dayikê şehîda bi kêfxweşî Pêşrakirinê wan ji şirata serkeftinê û şehîdê xwe re zexirî dikirin. Ev hêz mana li me jor digirtin. Ev li hema dijminê me çi kir? Dijminê me berî giya avêt obîsê dixwe, dababê dixwe, teyarê dixwe ser gunda dan şixulandin. Manê çi bikin? Gunda vala bikin. Ji ber ku milet di gunda de bê ew nikarin êrîş bikin. Milet çi kirin? Gund çi kirin? Gund vala kirin. Gund vala kirin artıq ew pêş dihatin. Pêş dihatin heft kiçî Nîtaqê me teng kirin bi carîkê û me jî ber xwe dida. Mesela em û wek malbatî şehîda em em û tenduristiyê ve li navça me tensîqê xwe çêdikir, me şehîd radikirin, me birîndar radikirin. Birîndarê me birînê wan siwa balin se tenduristiyê wan me derman dikir, mualece dikir. Nane birînê xwe yê giran balin jî me çi dikir me derbasî Efrînê dikir. Ser vê esasê milet jî giştî ket ku ket Efrînê. Dayê ket Efrînê mecal kûk teng bî. Wir jî mecal nema em şehîdlikê xwe hundir Efrîn de şehîdê Evêste me wir şehîdlik çêkir. Wir jî nema mecal nema em çi bikin? Çend rojê di dawiyê me şehîdlikê ku paş me ji vê Efrîn çêkir. Me got manî nêzîk bibê miletê em şehîdê xwe li erdê nehêlin. Bi rastî dûra 800 850 şehîdî me rakir di vê 58 rojina de. Rojekî Vê yanî pir giran bî bi me, bi gelê Kurd. Lê hema piştî wê şehîdlikê ku me çêkir û derê ew şehîdlikê me jî xira kirin dewleta Tirk çeta. Ji ber ku got çi? Got me YPK û YPJ ev meczere kiriye em medenî qetil kirine. Hiro em wek malbatî şehîda me ji wan re serrast kir, ji ragihandinê giştî re me serrast kir. Ev merasîmê van li vir hene, dayikê di wan li vir hene, yanî arşîvê me heye. Me ji wan re aşkere kir derewtiya dewleta Tirk me aşkere kir ji alemê re. Ser vê esasê gelê me û xwestin malbatê şehîda zehmetîkî herî mezin kişandin. Belkî malbat gund vala bîn şûn de ev malbatine ku çunke hene her çûn navçeyek din. Ji wê navçeyê hene hatin merkezê Efrînê. Artık demê em kê ve şehîdna îlan bikin em pir rehet dibîn. Malbatê van ku ne çûne ku em nizanin. Bi dawiyê jî elmuhim bi ber xwedaniya xwe bi malbatê şehîda sozê xwe danin şehîda me ev malbatna me gib cih dikirin me şehîdiyê xwe ser vê şeklî me îlan dikirin. Belê Birêz Ednan, niha weke ku em dizanin Komîteyê Malbatê Şehîd li her derê cihê xwe digirin. Ev komîte çi ne û çi kar dihate meşandin di wê demê de? Belê, komîteyê berê dihat çêkirin. Berat şehîdê dihatin wan şehîd dilefandin, dikirin berê, me xeber dida malbata, dihatin şehîdê xwe dîtin, dîtin û piştî wê me rojeke tayîn dikir, meselen her du roja rojê erê rojê na çend şehîdê me hene, Ev komîte me ji bo we re çêkirin. Komîteya duyemîn komîteya îlankirinê şehîd e. Yanî xwedî mesela xeberê bidin malbatê di wan ev komîte werin merasîmê şehîdê xwe hazir bin. Komîteya duyemîn komîteya mesela ê alîkariya me bi tenduristiyê re ji bo navçeyê de me çêkirin em şehîda û birîndarê xwe bigihînin merkezê. Em wan sicilê wan, arşîfê wan em ser rast bikin. Komîteyê çêkirine ev bîn ê di hundirî şerê Efrînê de. Belê Birêz Adnan, niha weke ku em dibînin ino weke ku tê hewldan yanî şerekî pirî hovane, şerekî pirî hovane û dijwarbûna kiryaran di dawîkirinê yanî ji bo dawîkirina va kiryaran çi bû? Her wiha bersîfên navnetewî ji vê alî de çi derket? Ewel ti bersîf ji yalê navnetewî de derneket. Bi giştî şirîkê Erdogan bî. Ji ber ku gişta ku bi hevdu re ev peyman îmze kirine êrişe ser Efrînê. Lê hema sozê danin me wek dan hereketê soz, hevala me çû mora rûniştin, gotin hîn sê roja kanin ber xwe bidin. Femato me got çi emelek me heye piştî sê roja ê tedaxul kin vê şerî bidin sikinandin. Ne sê roja 58 roj jî gelê me şer kir, hevalên me şer kirin, ti deng, ti bang ji alemê nehat. Ji ber ku giştî şirîkê Erdogan in. Banga me, na mesela ev dewletekî wekî Rûsa. Rûsa miletê me çavê xwe bi Rûsa vekir. Ev rastîk e. Di Kefercenê de ala wan hat venîştin, di Efrîn de ala xwe dînan. Ji ber ku bawerîkî vî gelî bi kê çêbî bi Rûsa çêbî. Rûs jî yanî şermekî herî mezin ji bo Rûsa ye. Li hember Hitlêr 20 milyon şehîd dan. Îro dewletekî wekî Rûsa bi vê ezametê xwe destê xwe da kê serok DAIŞ çete Erdogan. Nezanê demê ala wan ji Kefercenê rabî ala kê hat çûnê wan? Ala çete hat çûnê wan a. Fehmaneto Rûsya hatî alîkarî çeta bike. Ne hatî çeta teneyî bike. Banga me ji dewletê derva bes e artık hevdayîkina hêster her roj girî û heta niha em şehîda didin. Ev alema gîl me hatiye ev dike xêr proja me proja netew demokrat e. Dijî dewletê di nav vê dewletê desthilatdar dijî sîstema wan e. Ji ber vê ev giştî alem li me hatiye hev de bes vê projeyê me rake. Ê me niha mesela wek Şehba niha em li Şehba ne gelê Efrînê Şehba ye. Xêr em dûr neçûne ji ber ku soza me me dayî şehîdê xwe em vedigerin. Berxwedaniya me li verê Şehbayê çi dike? Vegera Efrîn îspat dike. Û em jî ser wê soza xwe ne. Çûndinek me hebe jî em ê berî guh hen ser gorên şehîdê xwe, em ê rexnedaniya xwe li hember şehîdê xwe bidin. Ji ber ku bi dehan me şehîdê xwe şûn xwe hiştin, li çola me hiştin, nav kelema de me hiştin, bin dara me hiştin, bin seqfa de me hiştin, me hiştin em hatin. Bi rastî jî ev jî kêmasîkê herî mezin e ji bo me. Em çûndinê me neşî em ê rexnedaniya xwe jî pişî hember şehîdê xwe bidin. Belê birêz Ednan spas ji bo te jî. Berê xwe bidin cem heval Ebû Şêro. Weke ku heyva sor a Kurdî ya Efrînê. Yanî xwedî rol û misyoneke çawa di şer de hate meşandin? Bi rastî berî şerê Efrînê ew hêrişa Efrînê em endamê heyvê sor ê Kurdî rast e ke misefîn wek mumerdîn Me perwerda tenduristî kiribû lê xibreta wan kêm bû gur ve herba vê hêrişatî ser me vê xibreta kêm bû. Ti carî ev sîlaha pê lêxistiye ev hêrişayî nayê ser bû heşiyetekê be rehmet lêxistî. Em pir kanas dikin em diçûn ser wan cil wan tune bûn. Şewitîne qelêşê wan Rûsiyê wan wisa bûbûn wek evîr. Em me nas nekir çi sîlah fîsforî kehrobayî em me nas nekir. Lê ema pir hevalê me jî di bin wek dibêjin enqada de mabûn, bin kevra de mabûn. Em nikî biçûna me xelas kirina ew birîndarina ew miletê şehîd ketî me nikî xelas kirina. Ji bo çi? Ji bo istihdaf dikir. Çi istihdaf? Niqat îsafiyê istihdaf dikir, kewadir tibbiyê istihdaf dikir. Mel elm yehram yanî memnû duweliyen qedexe ye alemiyen ew duweliyen ey kewadir tibbiyê ew hîlal ew selîb el ehmer were îstihdafkirin were lêxistin. Lê ema cemî el enzîmê xerq kir lêxist. Ya ji bo yekê jî hevalkî me xestê meşfê Efrînê şehîd ket ji bo wê ambulansê me îsafê me yê di heyvosor û kurdî pirik îstihdafkirin lêxistin. Lê ema destpêkê şer de her ti temrîd du temrîd Dixtorekî û îsafekî erebe li çiqa nehiya Efrînê hebûn me pelav kirin. Her nehiyakê, her gundekê nixtaka me çêbû. Du dixtorek û du temrîd pê re bûn. Û hundirê merkeza Efrînê de jî ew ê me îdarî hebîn, arşîva me hebî, tiştê wisa hebû. Lê ama wek dibêjim wehşiyeta ke lê xistine wê xibreta me dî jî me nikî ew xelas kirana. Yani pir Çiqas erebê me hebûn, miletê sivîl hebû, zarok bûn, kal bûn, por bûn, em nikê biçûna ser wan, me ew ji bin wê kevirna derxistana. Belê birêz Ebû Şêro. Niha weke ku em dibînin gelek hewldan yanî ji aliyê bûyer û komkujiyên ku tê kirin yanî saziyên peywendarê ji bo kî hewldan hat kirin, bersîfên wan çawa bî? Tamam tamam me got arşîfa me hebû darê me di Efrînê de hebûn. Wek dibêjim tewsîq dikirin. Ê hevalê me şehîd ketine, ê birîndar ne, tewsîq bi sûret, bi der hemî tewsîq dikirin. Me bi hemî zimana bi erebî, bi kurdî, bi rûsî, bi îngilîzî me yazî dikir, rapor dişandin. Lê persîva wan pir zeyîftî persîva wan nedihat. Ama di nêvî şer de persîvek Heyva Sor kurdî şand, raporek şandin ji wan re di Kongresa li Amerîkê de hate xwendin. Kongresa Amerîkê de hate xwendin. Lê ama ew persîfa ji me re şandine wek dibêjin persîfek wisa sar, persîfek yanî ne dilê me re hona wisa ew bike wek rûreş yanî persîfek dane me persîfeke rûreş bin. Me'l ilm yanî Me pir persî ew ro kirine ropor der ji hemî dewleta ro lê ema ti persî ji me re natin ille li wahîd ê Kongresa Amerîka hat ew jî bi rûreşî. Rola jin ez dixwe nas dixwazim nas bikim rola jin talî heyva sor de çawa bî? Bi me re hevalê me jin gelkî hebûn bi me re ew jî me re amade bûn bi me re diçûn birîndar jî radikirin me dûtirît jî me hemî kar dikir lê hevalê jin jî li kelek me disekinîn wek xorta Bi me disekinîn û kar dikirin. Li heya me kanî me karê xwe pêk tîno. Em ti carî ew nedibûn. Belê pirsa min ê dawî ji bo te yenê weke ku em dibînin di her şerekê de yenê jin bedelên herî giran didin. Yenê hem di nav çalak yenê her tim jî di nav çalakiyan de ne û dev ji doza xwe bernadin. Yenê tevlîbûnê jin ji alî vê avî de di vê alî de çawa bî? Tamam dibêjin şêr şêr çi jin e çi mêr e. Yan ferqa jin û mêr tune ya. Ew bi me re jî tenduristê jî diketinê, dik me birîndar jî radikirin, bi me re hevalê şehîd jî radikirin, hemî bi me re diçûn em birîndar jî radikirin, bi me re destpêkê heya talî me re bûn hera dawî. Belê birêz Mistefa em berê xwe bidine cem te. Yenê jin ez dixwazim nas bikim ew çiqas te dî her roj gel di nav mîtîng Yanî em bên di nav çalakiya de bûn. Çiqas rolê jin her wiha rolê rêveberiya xweser çiqas li kêlekê gel bî di alî van çalakiyan de? Bi xwedê di Efrînê de taban. Belê. Bi xwedê di şerê Efrînê de rolê jin baş bû. Li kêlekê hevalê zilam bû jî yanî her tiştekî dikir. Yanî Na belkî hevalê jî çêrê kir yanê îdyalî hazir kirê xwarinê de bes wan ji ku girtibî yanê em karin bibên meselen wa em fikre ji ku girtiye li eno hevalê hevalê Ednan got got me jin belkî 3-4 neqlî êşî di şerê Efrînê de yek zarok da da şehîd da yek bi xwe kar dikir yanê her tiştek jin da yanê jinê di Efrînê de kar kiriye bi rastî me tiştê bi çavê xwe diye. Li ser hewacizê jî hazirkirinê tiştê ew ê jî heta di tenduristiyê de jin dûra xwe mekin lîst dor da. Yanê em wek ser navçeyê em tê de û tiştê tê de bûye bi rastî jî yanê jinê di vê derê de karekî mezin kir. Wan jî ev rakirine ji felsefê rakirine heval ji ber ku jinê me rêxistinkirî ne belkî Yanê tenzîmek li ser wan çêbûye. Yanê tiştî li ser milê wan ji ber ku me got pêşengtiyê vê şoreşê ne tiştî li ser milê wan belkî heta 80% heta 90% heval me jin pêk anîn. Niha piştî ku gel yanê wekî ku em zanin bi darê zorê yanê milet ji Efrînê derket. Yanê xwesteka wan tune bî ku îro ji dev ji welatê xwe berdin. Di hundir Şehba de we çiqas zehmetî kişand, we çiqas gelekî gelê xwe sekinîn hûn wek rêveberiya xweser. Xwedê heval çek wek rêveberiya xwe ser meselen em hatine vêrê yanê berî giyo hazirkirinê ve muxeyemna me dest pê kir û her matikê belkî heta yanê gihîştine ostekê meselen rojane mal jî ziyaret kirin cih jî ji wan re dieminandin yanê yanê ez karim bibim me me wê wê hingê me di milî şaredariyê de kar dikir avê wan jî tiştê wan jî me gî xêr e ji ber ku miletê hatiye nizanê ku hatî ku ti tiştî li meydanê tune bile yanê kes jî tişt bi xwe re nanî gî bi cilê xwe derketin ne ji ber çi em cilê xwe derketin li eno me israr kiribû em dernayên. Yanî zanê ger rêxistinê qerar stendibû em dernayên em dernediketin hewa. Em bi qerar li derketin. Ji ber ku vo mileto rêxistinkirî ye. Em hatin li derê pir em li miletê xwe neheyiriyan. Miletê me bi xwe rêxistinkirî bû. Yanê wextê komîn hatiye çêkirin, meclîs û tê re hilkiştin û her yekî karê li ser milê wî kir, yanê bi xwe tu zanî me jiyan me ji xwe re pêş xwe qolayî kir. Yanê em jiyanê xwe jî li derê ew bikin û bîme eno belkî tiştin hebûn yanê bi çetinbûn me danîn lê me li pêşê gelê xwe jî û em tim li kêlekê gelê xwe bîn ji ber ku mila pê çetin netê li eno li vê derê her tiştek tune ye belkî ez karim bi te re bîm isfincek çor meryo li ser dest pê kirî bi çor meryo bû lê em hatin li me tiştina bi rêkê Eylûlî me yê kurdî jî destê xwe da me her yekî her sozîkî me li vêrê gijmalopotê şehîdo bî her sozîkî rûlê xwe di şevo de boş lîseval ji ji ber wê tu niha dibînê niha her tiştekî rûniştiye milet yonê hinekî veheştî berim veheştî çênabê gem venegerin erdê xwe leno em girêdayî erdê xwe ne veheştî çênabê bes çi qose bibî me veheştîk nav vî gelî de çêkir vo civaka şeref de. Belê spas heval Mistefa. Hevala me li hemberî xwe bidine cem te niha di hundir şeva de hûn wek parastin we çiqas xwe bi rêxistin kir di vê alî de. Bi Xwedê demê em li Efrîn derketine ew jî zata rozekê herî bi êş bû. Dewsa sê azarê bû. Demê em li Efrîn derketine Me nizanî em ê berê xwe bidin ku derê. Lê rêxistinê hewl da hesabê miletê xwe tlibû Sehba. Qopiyê deydê Sehba vê re vetlîbî. Lê demê hîn wê demê deleyê Efrîn dihat Sehba parastina xwe zî dikirin. Nixte li vi derê dihatin dirtin. Wek miletê medenî dihatin vi derê Sehba nixte hebîn. Heys nihe nixteyê me hebîn di Torifetê de heta Ehdasê Wek hêzo zewherî dihatin heft roz di cebhe de niqte didirtin. Hemî ew roza em li Efrîn derketine rozekî herî bi êş bû. Îsal em ê serbilindî jî em ê vederin Efrîna xwe. Em milet tevahî berê xwe da Şehbayê. Di hundir Şehbayê de zêdetir wek hêza parastinê me rola xwe lîst. Hîndî sê roya de me qeweta xwe anî ser hev de. Navendê me hatin vekirin. Ji vîn ji hemî endama re hat çêkirin. Her endamên tu derê de di hundir ciyê de parastina xwe zêdetir rol hat lîstandin û wek çawa di Efrînê de rola parastinê hebî eynî di hundir Şehbayê de jî zêdetir rol hat lîstandin. Milet hemî ket hereketê di milê xwe û parastinê de ji ber du ciyekî ne zû warê me ye em derbazê bînê. Zêdetir li hemberî van êlîsandina de yanê Ê herî zêdetir rû lîstiye parastin bû, hêza parastinê bû. Belê birêz Emel, bangewaziya we ya dawiyê çi ye? Bangewaziya me dayî em vê rojê de, di vê mehê de meha yekê di bîstî yeka de em li Efrîn hew êrîşa hat hat çêkirin eynî demê de hê xuyakirin di hundirê Rojava de jî ew roj tên dubarekirin, ew meh tên dubarekirin. Em dibînin dewletên navnetewî bên em bi navên netewa em ban dikin, em bi navên mafên mirova ban dikin. Hînkî hê xuyankirin li hemberî gelên Kurd Yanê di hundirê Rojavan de seraserî Bakurê Kurdistanê de em dibînin êrîşê li hemî devera tê kirin. Lê hinkî em jî bandî wan dikin ta hûn bi navên heqên mafên mirova ban dikin ta hûn çima vêdengî dimînin. Ev derên vi derê ber xwe dide, ev derê bi hêviyên vederê zû warê xwe çima hûn vêdengî dimînin, hûn destek didin Dewleta Tirkiyê, çima hûn destek didin dewleta Tirkiyê? Demekê dixwazin qilkirinekî gelê Kurd were. Ê em jî hizara em em ne ji wê hêviyê de ne. Em hêviya gelê Kurd e, hêviya me ye. Em vederin her cihekî hatî dadilkirin. Em jî bi zosa xwe, bi şerê derî soresgerî em ê wan axinê hatine dadilkirin. Em ê jî bi hêza xwe Wan axina wan dina vedernin ji delên wan re em jî soza wê didin heya teqeta me heye em ê jî ser wê sozê bin heya em verederin ji warê xwe û zêdetir Efrîn û hemî deverên din hatine dodilkirin. Belê em spasiya we dikin. Her wiha birêz Emel Şêx û Bîlal Rêveberiya Kantonê ya Parastinê spasiyê ji bo nirxandin û şirovekirina te. Her wiha birêz Mistefa Reşîd endama kantonê ya Rêveberiya Xweser ji spas ji bona te jî. Birêz Ednan Şêx Mihemed endama Meclisa Malbata Şehîdan spas ji bo şirovekirina we jî. Her wiha ya dawî birêz Yûsêf Mihemed endama Heyva Sor spas ji bo nirxandina we jî. Belê temaşevanên me hêja. Weke ku em dibînin çi ji alî gel dibe çi ji alî rêveberî dibe. Ew hîn di nav berxwedaniya xwe de bi israr in. Ew ê hîna jî li ser piya bin heya ku dawîbûnê li dagirkeriyê bînin û axa xwe rêzgar bikin û hemû gelê wan vegerînin cihê warê wan. Belê binerên me yê ezîz, bi vê awayî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xeleka ku em bimînin di nav xêr û xweşiyê de.